Avrupa siyasete gelek zirav de şopine hevdide ku hevkare xo Amerika'ye aştiyane bike u ji aliye din da jî rekeftina navokî ya li gel İranê bidomîne. Wan pêşengiyan hewldanan kirin ji bo dîtina mîkanîzmekê da ku sizayên me bêbandur bihêlin. Ew vê yekê bi bernameya armancên taybet binav dikin. Lê li gor me ev hewldaneke bû şikandina sizayên Amerîkayê dijî rejêma İranê ya mirovkuj. Ev bernamaya ba armanca taybet bi fermî wekî Instex tê binavkirin sîstemek diravdanê ye ku desturê dide kompaniyên Ewropî ku bi İranê ra bilî cezayên Amerîkayê bazirganiyê bikin. By not involving US dollars. Birêyana tevlîkirina dolarên Emrîkî, kesên Emrîkî û bêguman bi tinê pêkanîna bazirganiyê ku tê de berhem an ku xizmetên di lîsta cezayên Emrîkayê de cih nagire. Ev şert û merç İranê qane û qayil nake. Instex bo parastina peymanê de pêkanîna sozên ku ji aliyetê sê welatên Ewropayiyan hatine dayîn bêşiyan demîne. Heke Ewropa dixwaze ku dijî metirsiya yek aliyeta Amerîkayê aştî bike, pêwîst e ku şil bibe. Ewropa hêvî dike ku İran hinek dînfireh bibe. I think on the Iranian. Binêrîna min ji aliyê Îranê de ew ê lîstika bendewariyê bileyzin. û gelek bihêvîne di sala dabê Trump dubare neyê helbijardin. Li Ewropayê axaftina cigirê serokê Amerîkayê Pence yê li bajarê Munîhê tirsên ku Washington xwediyê pîlanên mezintirin zêde kir. Ev tucar bangek kawerin em vê peymanê nû veda nîqaş bikin nîne. Lê zêdetir ka em rejîma Tehranê têk bibin. Washington bi şeveyek vekrî bo guhertina rejîma li İranê bang nekiriye lê Amerîka, İsraîl û gelek dewletên Ereb di derbarê gefên ku İran dike dengên xwe bilind dikin. Tevî zextên ji hevkarên li Rojhilata Navîn û ji Amerîkayê Ewropa pêkanîna peymana navokî didomîne ku Washington sala borî jê vekşiya bû.